Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Peygamber aleyhissalatu vesselam di hadisekî da aha ferman dike. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe hinek însan anixtara xêrê ne. Hinek însan jî anixtara şerrê ne. Ew însanê emrê me'rûf dike, nehiyê münker dike, süreklî hevalê xwe nesîheta baş dike, riya baş pêşiya hevalê xwe dixe, bi xwe dike jî riya baş dibe örnek ji însana re, ewa anixtarekî xêrî ye. Merivekî ku here cem wî însanî, fenanî destê wî de anixtarekî xêrî hebe, ketiye nava xêrê. Însanê ku emrê me'rûf neke, nehiyê münker bike, ew jî anixtara neke, ew jî anixtara şerrê ye. Însanekî süreklî însana teşfîqî nebaşiyê, teşfîqî nerindiyê, teşfîqî zulmê, teşfîqî kîn û boz û edawetê bike, ew jî anixtara şerrê ye. Însanekî bi wî re heşir neşir bibe, fena destê wî de anixtarekî şerrê hebe, süreklî şerrê îşlemiş dike. Pêxember aleyhîsselatu vesselam got. Te dî wetê behsa Qulê Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm tê gotinê, Ya Rabbî tu hefza me şeytanê bikî. Aqlê însana sade şeytanê ku îblîs lanet lê hatiye kirinê, ew tenê tê aqlê însana. Hal hale çar çeşît şeytan heye. Şeytanê ewil ew şeytanê ku her kes dizane ji rehma Xwedê bêhêvî biye, leîn e, şeytanê leîn e her kes dizane ew e. Ê dudiya nefsa însana ye şeytan. Nefsa însana ji şeytanê leîn daha bêtertir e. Çunkî yê ku însan muselletê serê, şeytan muselletê serê însan dike, yê süreklî kötülixê dixwaze nefs e. Irtibatê bi şeytan re qulmiş dike, ew ji şeytanê daha bêtertir e. Ê sisiya hevalê nebaş in. Hevalê exlaqsiz in. Hevalê di riya nerindiyê de ne, hevalê înansiz in. Ewana ji nefsê ji şeytan daha bêtertir in. Şeytan bi waswasê însan rê derdixe, nefs, nefs bi îstegê, bi telbê derdixe. Ew însanê ku di riya batilê de, ew însanê di riya heqsiziyê de, ew însanê riya zulmê de, ew însanê di riya xeyrê meşrû de, ewa ji şeytanê jî ji nefsê daha bêtertir e. Dibe hevalê însana, însana rê derdixe, dibe manî nahêle însan tiştekî xeyr bike, nahêle însan çavê xwe veke, nahêle însan heqê bibîne. Ewa ji nefsê şeytan daha bêtertir e. Ê çara exlaqê pîs e, exlaqê nerind e, înançsizî ye. Însanê du înanca wî tune be, exlaqê wî tune be, exlaqê wî nebaş be, ewa însana ji şeytanê jî bêtertir e, ji nefsê jî bêtertir e, ji hevalê nebaş jî bêtertir e. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu vesselam dibê, Xweda tewba însanê şirî ji Xwedê re çênekiribe, Gunê kebaîr îşlemîş nekirbe, tewbe bike, tesmîlî Xwedê be, tam menesîle gunê xwe biterikîne, poşman bibe ser gunê xwe, tesmîlî Xwedê be, Xwedê Teala bi efû dike. Ema Xweda tewba însanê exlaqsiz qebûl nake Resûlullah aleyhîsselatu wesselam gotiye. Ya Resûlellah çima? Gotiye midê ke ew exlaqê wî nebaş pê rabe, ew exlaqê nebaş jî sûreklî gune wî bide îşlemîşkirinê. Tewba wî çiwet qebûl dibe, çiwet ewî exlaqê xwe nebaş biterkîne paşê qebûl dibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê emrê me'rûf bikin, nehya munker bikin. Tişta rind e emir bikin, ser her kesî ferz e, tişta ku heram be jî bibin engel. Nebêjin ji me ra çi. Mesela roja Remezanê hat derbas bû, Zemanê birayê meriv, zemanê layê meriv, zenayê cînarê meriv ku saygî meha Remezanê re nekir, wetê rojî negirt, gere meriv neçû keleke û rûnenişta. Gere meriv sûreklî eleştirmîş bikira. Wetê meriv ewî eleştirmîş neke, wetê meriv ewî nebêje, meriv ku huzûra Xwedê de gunekar dibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê çi wext ummeta min emrê me'rûf nehiyê munker biterkîne, di her kes mî bi nigê xwe, bizin bi nigê xwe, her kes gunayê xwe îşlemîş dike, ji min ra çi wextê meriv bêje eva eva înancekî pir telîkelî ye. Çunkî dînê îslamê anayasa Xweda ye, qanûna Xweda ye, ji her kesî ra misliman. Yek bêje ez misliman im, qanûna wî ye, gere mucadele bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wetê ummeta min emrê marûf nehiyê munkar wet biterkîne, Xwedê zalima yê muselletê serê wan bike. Yê zalima muselletê serê wan bike, yê tikevin halekî wisa ne piçûkê wan mezina re hurmetê dike, ne mezinê wan piçûkê re şefqetê dikin. Çiqas merivê salih jî nav wan de hebe dua bikin Xwedê duayê wan jî qebûl nake. Ji Xwedê çiqa rica bikin Xwedê Teala yardima wan jî naçe. Emrê me'rûf nehiyê munker gere ney terkandinê. Pêxemberekî Xweda Xweda wehî şand balê va, Xweda jû pêxemberê xwe ra got, Ez ê miletê te biherim helaketê. Ewî pêxemberî ji Xweda ra got Eze wecelle. Got ya Rebbî nava wî miletê min da însanê gelekî baş jî hene tu wan jî berê helaketê. Xweda got afat wetê hat ew jî pê re herin. Gotin çima ya Resûlellah? Gotin çima ya Rebbî Eze Mele ewî pêxemberî Yûşa pêxember ji Xweda re got. Çimkî Xweda Eze we Celle got, Ewan însanê tu dibê tu dibê baş, wana qarşî wan nebaşa rokî qe dengê xwe nekir. Wana qe rokî micadele nekir. Ewna rokî qe nek ji wan nexeyidîn. Bi wan re nan dixwarin, bi wan re av dixwarin, bi wan re radibûn, bi wan re rû rû diniştin. Lewra ê tev her helaketî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wê şeva ez çûme Me'racê, di wê şevê de dibê min Hezretî Cebraîl hine însan min dane dîtinê, dibê min lê mêze kirin, ewana însanana lêvê wana, zimanê wana bi meqesa ve jê dikin, bi meqesê cehennemê ve. Dibê min got ya Resûl, ya Cebraîl eva kê ne? Dibê got ya Muhammed eva xetîbê ummeta te ne. Hinekê derkevin, Ê şev ro behsa dîn bikin, ê şev ro behsa riya Xwedê bikin, ê şev ro behsa Quranê bikin, feqet xebera wan jî ne ji dîn he ne ji Quranê he. Bi xwe ne înanmiş dibin, ne emel dikin hema yî sade bi devê xwe re bêjin xwe Misliman göstermiş ki herkes bizane me Misliman e. Evana ewana însanan ne. Roja qiyametê Xweda Eze we Celle ê zimanê wan ê bi lêvê wan bi meqesê cehennemê ve bide jêkirinê. Dînê Îslamê ji Resûlullah siwal dikin dibên dîn çi ye? Dibê nesîhet e, nesîhetê Xweda ye. Qanûna Xweda ye. Qanûna Xweda yê ku bêje ez Misliman im tevê û mişî qanûna Xweda bibe. Yekî bêje ez Misliman im yek ji qanûna Xweda mesela roja Remezanê hat derbas bû. Ew însanê ku uymîşî qanûna Xweda nebû, qanûna Xwedê qebûl nekir, emrê Xweda qebûl nekir, roja qiyametê ê çi mezeretê göstermiş bike? Subhana Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma's salavat.